Pelê Kurdê min. Ez dîsa hatim bi aramiya Xudan ji we re bipeyvim gelê min. Kurdê min ji hev re bêjin çima em hûsa dibin û em li her derê perçe dibin. Mîna wê berxê hinda bûwe û nizanê çawa vegerê mala xwe. Û em li şivanê xwe digerin li dinyayê em şivanê xwe nabînin. Ê belê Kurdê min Mesîh ji me re got Îsa got ez şivanê we me. Ez şivanê we yî qenc im. Ez ji bo berxê xwe canê xwe didim. Belê Kurdê min niha banga min ji we û Mesîh jî bar we dike û dibêje ez şivanê we yî qenc im û ez li benda xwe me bi dil û can. Ji ber hûn hunda bûne, hûn digerin, hûn şivanê xwe nabînin û mala xwe nabînin. Hê belê Îsa dibê ez im mala Xudan me. Ez im riya mala Xudan me. Û belê Îsah dibe ez ji bo berxê xwe canê xwe didim. Ax kurde me heta kengim ke huza bin. Bawer bikin, bawer bikin hew hatina wî nîzik e. Û çima dilê xwe nadêmîn kurdê min? Hemû barê me hilgirê li ser mila xwe kurdê min. Ez digiriyam û Mesîh jî digiriya ji bo we kurdê min. Û dibêjê werin ji min hez bikin. Ji ber hezkirina min kes nikine wek wê hezkirina didê we. Û Mesîh dîsa dibêje, Ez şivanê qenc im. Ez ji bo berxê xwe ez amade me û bi dil û can desta min ji bo wê berxa vekiriye.